Navenda Smart li bajarê Qamişlo xoleke perwerdeyê ji bo endamên xwe li dar xistibû. Xola ku 15 rojan dirêj kiribû û bêtirî 25 kesan tê de amade bibû ji bona çavdêriya zarokan û xweparastina zarokan û çawa zarok di pêşerojê de karibin xwe biparêzin. Û di ahengê de bawername li endamên Smart hatin belavkirin û gelek kesayetiyên siyasî û civakî û rewşenbîrî li ahengê amade bibûn. Saziya Smart vê ahengê rabûye ji bo ev workshopê ku me ji hevalê xwe re çêkirî ji bo di mecala zaroka de ji bo parastina wan û çawa em ê dikaribin danûstandinê bi zaroka re bi rengekî rast bikin. Wê nû zarok îro ew tiştê zehmet ku îro tu bikaribê va zaroka kar bike ji paşerojê re. Em dikarin rojê 10 kitêba bixwînin biqetînin em 10 lewha çêbikin bes zarok ya tê wa baş çêke ya tê wa xirab çêke. Êno ew zarokê îro di hemêza me de ev musteqbelê ku em em çêbikin. Ev dewraya taban Merkeza Smart çêkir bi îşraf Ustaz Muhammed Alî. Şuxlê di îna bû ev yanî ev dewraya ser di mistewaya bû ino çawa em taamulê bi zarokar bikin. Taban ev jî ji munteliqekî ino avakirin tiştekî gelekî muhim di heyatê de û xerakirin tiştekî sehl e û xaseten zarok yanî zarok tiştekî gelekî muhim e di jiyanê de û di mujtema de ew yanî mikewnê esasî di vî mujtemeyê de. Fegava em wîna zanibin çawa rakin evaya tiştekî gelekî baş e û heger em wî bişkînin jî bîkûn min tadel mujtemekî kamil kiriye. Leno sibe ev zarok wê bibe cîlek, wê mezin bibe, wê ev cîlekî cîlekî dê xwe de xwedî bike. Fek cîlek xelet hat wê ecyalê dû di gişt adelê bike. Helbet navenda Smart a ji bo siha nefsiyê Mamoste Muhammed Elî ji me re korsek çêkiribû. Me tê de gelek yanî sûde stand. Gelek teab me re dît. Hişt em gelek tiştan nas bikin çawa em parastina zaroka bikin û em li wan miqate bin. Û hevalê me jî gelekî pê re yanî muteawin bû dixwestin bielimin dixwestin yanî hîmî vî karê hanê bibin û saeta wî xweş û vay wek îro em dibînin çawa belgenama bela dikir ser wan mutederibîn. Ez yek ji endamê tîma Smart im, Merkeza Smart Feniyê Beşeriyê. Me dewratin kirin di Qamişlo de dewrat çêbûn yek li Amûdê de. Ez yek ke edu di ferîqa Smart de û ke mutederibik jî di vê grûpa a me ser zaroka de çêkirin û em ku çilo karibin em alîkariya zarokê bikin, em çilo karibin teamulê bi zarokê re bikin, em kêfxweşîkê têxin dilê zarokê de, em karibin wek em karibin karna pêr bikin û em tenmiye bikin meharatna cem zaroka de em karibin tenmiye bikin efkarê zarokê me dê zekayê de û ji xeyrî wê de jî em dixwazin ku kêfxweşiyê têxin dilê zarokê de. Avakirina kesayetiyên zarokan ji bo pêşerojê karekî gelkî giring e û pêwîst e. Sebrî Fexrî, Qamişlo.